Hêvîdarî. Hevalê delal ey kurê xwendewar, me danîne ristên xwe pir bêjimar. Ji te hêvîdar im ji min megire dil, ku pêşkêş dikim ez ji bona te gul. Eger sorgula min ne xweş reng û bîn, ji bo bîn bikî xweş ne ku bo kirîn. Li min megire carek eger gewşek in, bi hûnan û ristin hemî rewşek in. Eger kêm û zêde gelek tê hene, çi karim bibêjim hemî ên me ne. Di rû re dibênî ciwan û xweşik, di nav de xuyan e zîwan û reşik. Tu nîvişkê taze bixwe ez benî, li ser nanê min ke tu rûnê genî. Çi bêjim ku pîr im, ne xort û ciwan, ji pîran re kêmî hene 100 bizan. Çiqas palevan bî dibî ku firêz, li şopa te simbil nemênin bi rêz. Ne ez torevan im, ne jî ristevan. Tenê ez li ber der dibim dergevan. Di nav bexçeyê gulperestan kevim, dixwazim bi wan re hinek rakevim. Bibim hevneşînê mirovên mezin, dibî ku bi min re hinek dabezin. Bibim dost û hemyar digel sadedil wekî gulşilava ku hemtaye gul. Dibî bîn ji min bê ji gul bê te min. Bibim ez bi saya hevala mezin. Eger saz nebûye ne pak û tekûz, eger pir ne sare ku kevnare kûz, dixwazim biborî di kêmasiya li çolê gihame ne Valensiya. Ji te hêvîdar im nekî gazina, turistên me dameyne ber nazina. Dixwazim bêrîkê tijî ber nekî, berên pir giran bin di min wernekî. Hevalê te me ez, ne dostê neyar, dixwazim bi hev re bikin kar û bar. Ji kurdan re çêkin pira xwîn û ser, serê xwe serê te bikin jê re ber. Ji bo ku di ser ve herin mêr û jin, çiyayên mezin tim bi hewr û mij in. Çiqas em mezin bin wekî koh û şax, di bin destê dijmin de bin sînedax. Divêm em bi hev re bibin dost û yar, bi xurtî û sirtî herin ser neyar. Ji destê wî derxin welatê xwe tev, bi êrîş herin pêş bi roj û bi şev. Bi dost û bira bin hemî jar û mest, niho bûye 40 sal ku min ev dixwest. Welat xweş bikin, em nemênin neyar, mirov tev bi hev re bibin dost û yar. Bi hev re bibin em bi carek heval, li ber hev menêrin bi can û bi mal. Ne sînor bimênin ne jî pasaport, li her der bi hev re bijîn qîz û xort. Ji warê me barkin çi tiştên nebaş, di her war û cî de nemênin li paş. Cîhanê bikin em bi rengê bihişt, li nav me nemênin xwedî zor û xişt. Bi hev re bijîn em bi rist û hebûn, ne ku ez dibêjim wekî Eflatûn. 1000 beyt û pêsid nivisîn bi vîn, di 74an ceger bûye xwîn.